تماشاوان نیجا وزارت نافخواه یا ترکیه راگهاند کو هفسروک شارداری باجار مزن یا وانه عبدالله زیدان جکار هاتیه دورخستن لشوناوی پارێزگارê Wanê Ozan Balcı weke qeyyûm li ser şaredariye hatiye danîn. Wezareta Navxwe ya Tirkiyê vê sibê li ser hesabê xwe yê medyaya civakî ev nûçe belav kiriye. Gotiye Abdullah Zeydan ji kar hate dûrxistin şaredarê bajarê mezin ya şaredariya Wanê û li şûna wî qeyyûm hate danîn. Wezaretê di daxuyaniya xwe de gotiye ji ber biryara pêncemîn dadgeha cezayê giran ya Amedê Abdullah Zeydan bi tometa alîkariya PKK 3 sal û 9 meh cezayê zindanê wergirtine. Ji ber vê yekê jî ew ji kar hatiye dûrxistin weke tedbîreke demkî gotiye wezaretê gotiye bawayekî demkî ji kar hatiye dûrxistin. Her wiha wezaretê diyar kiriye ku li şûna Zeydan parêzgarê Wanê Ozan Balcı weke qeyyûm hatiye erkdar kirin.